Dem baş, navê min Lorîn e, mamosta dîrok û bore ye. Em ê îro waneke dî dine û ji wanê refê heft. Ji xwe wana ji xwe em gihane beşê sêyem. Em em ê îro waneke dî dine û waneke nû ye ya yeke ya yekê ji beşê sisiya. Li vê dirkê wana we ser çi ye îro? Wana we ser çanda zimanê Aryanî û çanda Tilhelefê min ji we re şîrove bikin. Li vê dirkê çand û zimanê Aryanî. Berî em bikevine çand û zimanê Aryanî ji xwe me wana çûyî me ji we re behsa Mezopotamya kir. Me got me got Mezopotamya cihê mirova bû li wê dirkê dijiyan, cihê cîwarbûnê bû. Li wê dirkê mirov ew der gelekî dewlemend bû, li wê dirkê jiyana xwe bi berdewam dikirin. Çima ji ber ku cihê wê girîngiya cihê wê nakê gelekî hebû, ji ber ku di navbera çemê Diclê û Furatê de bû. Weke ku em bêjin ji xwe ji başûr ve nêzîkî ji Torosê bû heta çiyayê Zagrosê jî ji xwe berfereh bû gelekî weke ku em bêjin Mezopotamya bi nav û deng bû gelekî cihekî xweş bû ji aliyê avê ve ji aliyê hewayê ve. Ji aliyê hemû tiştî ve em dikarin bêjin û mirov li wê dirkê jiyana xwe berdewam kir û ji xwe ji wê dirkê arî arî li wê dirkê derketin. Ji xwe wateya arî tê ariya ariyanî ji xwe wateyek wata wê nake peyveke weke ku em bêjin peyva kesên xwedî zevî û çandiniyê ne bi êgo di dema destpêkê ya di piştî newlotîkê ji xwe Weke ku em bêjin ji xwe di serdema Newlotîkê de derketin. Em bêjin li wê dirkê di Mezopotamya de ew di hîlala zêrîn de em bêjin cihê xwe girtin û ji wê dirkê derketin û belavî dinyayê bûn. Li vê dirkê arî bi xwe wateya arî bi xwe tê mana weke ku em bêjin ax, cih, zevî gelekî pêşketî bûn ji aliyê çandiniyê ve û weke ku em bêjin bi nav û deng bûn. Li wê dirkê arî ji xwe zimanekî çawa ye zimanekî em bêjin berfereh e ji çanda weke ku em bêjin û ji xwe zimanê kurda ye. Li vê dirkê em bêjin ew jî ê destpêkê ê kurd ji xwe arî bûn. Dûvre piştî wanakê hineke dî beşne dî weke ku em bêjin çêbûn, hûrî bûn, mîtanî bûn. Kesî bûn ev qasa ji xwe li piştî ariya derketin em dikarin bêjin ji xwe me got me got arî kurd bûn li vê dirkê em dikarin jora behsa ariyan bikim çawa ji aliyê çandiniyê ve jêhatî bûn pêşketî bûn li vê dirkê gelek berhemî wa û asarê wan akê hebûn hatine xuyanîkirin cihê xwe de hiştibûn ji xwe di dema lêkolîna wanakê de ew tiştê ku ê ariya wanakê hatine derxistin derketin em dikarin bêjin nû pêşketî bûn ji çandiniyê ve. Gelek tiştê wa weke çi bûn meselen em bêjin mînak dizik, cer, kêr ji xwe gelekî jêhatî bûn û pêşketî bûn ji aliyê çandiniyê ve ev tiştê wa weke ku em bêjin balgêş bûn. Tiştine wayî dî jî hebûn li gorî berhemê xwe ji xwe nav li wa kirin berhemê wan akê gelekî bi rengekî xweşik bûn û ji xwe gelek gotinê wan akê jî hebûn arî Bi nav û deng bûn li Mezopotamya jêrîn. Ji ber wilo em bêjin inu ê dewletê hawîrdora wanakê û bajarê hawîrdora wanakê bi wanakê bandor bûbûn. Ji xwe gotinê way ê ku weke ku em bêjin inu balgeş çi bûn? Em bêjin gew, ga, ax, zevî, sal, çi jî ji weke ku em bêjin mor, bira, roj, jin ev qasa heme weke ku em bêjin peyvê ê ku ji cem ariya derketin wanakê. Behsa va tişta kir û ji xwe belavî cîhanê bû û ê hawîrdora wanakê bûn. Wê hawîrdora wanakê bandor bûbûn. Li vê dirkê em dikarin ji xwe ji wer bêjin jî ji xwe li cem ariya arî bi xwe sîstema dayikê ji xwe cem wanakê derket weke ku em bêjin sîstema jinê û çandeke gelekî pêşketî bû û ji xwe belavî dinyayê hemikî bû em dikarin bêjin inu gelekî pêşketî bû. Ji Mezopotamya jorîn ji wê dirkê ev weke ku em bêjin sîstema jinê serwer bû. Û ji xwe em dikarin bêjin hakê û çanda ariya û zimanê ariya jî gelekî em bêjin inu zû bi zû belavî dinyayê bû. Çawa bû? Em bêjin weke pelên deryayê li hemû aliyê cîhanê belav bûbû. Weke peliyê deryayê îzin hemû aliyê cîhanê belav bû. Ji ber ku çima em bêjin, ji ber ku ew dera ku me got Mezopotamya Hîlala Zêrîn cihê ariya wan akê ew dera ku jê derketin gelekî dewlemend bû ji aliyê jîwarbûnê ve gelekî xweş bû ji av hebû hewa hebû weke ku em bêjin di nava navbera du çema de bû çemê Diclê û Fûratê de ji ber wilo gelekî dewlemend bû ew der ew dera Mezopotamya ew me digotî de Hîlala Zêrîn. Li vê dirkê em dikarin herin çixwe çanda Til Helef çanda Ariya wilo bû. Em ên hekê herin çanda Til Helefê. Çanda Til Helef jî weke ku em bêjin jixwe em bêjin û hinek ji ya Ariya girtibû. Çanda Til Helef ew jî jixwe Kurd bûn cihê Kurda bû. Li wê dirkê ew jî Til Helef jî em bêjin ji Kudrê heta Kudrê ye, Kudrê herêma wê nakê. Em bêjin Til Helef li Rojavayê Kurdistanê ye, sê kîlometr li Rojavayê Serêkaniyê ye. Ji xwe ev bajar gelekî bi nav û deng bûn û ji xwe weke ku em bêjin cem çemê Xabûrê ye. Ev jî ev herêm jî weke ku em bêjin ev bajar jî bajarê Til Helef û çanda wanakê gelekî bi nav û deng bû. Weke ya ariya wanakê ji wa girtibû û ji xwe hê jî bêhtir pêş xist. Yanî jê ariya girtibû û wanakê jî bi ser ve zêde kir weke ku em bêjin û hişt got bêhtir tetewur bi war çêbibe û pêşketin bi war çêbibe. Li vê dirkê çanda Til Helef em dikarin bêjin weke ku em bêjin ji xwe di serdema Neolotîkê de em dikarin bêjin di serdema Neolotîkê de weke ku bêjê çandeke gelekî balgêş bû ji xwe çanda Arya Arya bû. Li vê dirkê li gorî lîkolîna wanakê û li gorî ê got dixebitî gelek tişt ser wanakê dîtin û gotin ku û berhemê wanakê gelekî balgêş bûn û gelekî bi rengekî xweşik hatibûne çêkirin û gelekî pêşketî bûn. Em dikarin bêjin wa ji xwe li gorî lîkonîna çanda Til Helefê digihêje 9000 sal berî zayînê. Li vê dirkê ev gelekî ev jî ji xwe me got me got li gorî lîkolîna ye. Em bêjin di heman demê de pêvejoyeke gelekî pêşketî bû weke ku em bêjin sazûmaniyeke weke ku em bêjin sazbûyîneke pêşketî bû li vê dirkê. Ji xwe em dikarin bêjin berhemê wa û asarê wan akê ew jî gelekî çandiniyê de bi jêhatî bûn ji ber ku çanda xwe em bêjin em em bê ew jî çandinî ji hûriya girtibûn wa jî ji xwe hê jî bêhtir tiştine dî derxistin û pêş ketin. Li vê dirkê berhemê wan akê ji xwe Ne bes dizîk bû, na xilek hebû, bêvir hebû, hilata cot hebû, weke ku em bêjin ristina hiriyê hebû, jêhatî bûn di ristina hiriyê de, di çi de jî ez bê qey çi ne dî jî hebûn ji xwe raçandinê û hurandinê ji xwe ev gelek ê ku weke ku em bêjin gelek tişta de ji xwe pêşketî bûn, di va tişta de pêşketî bûn. Gelekî kar tanîn ev tiştê wan akê bûn. Em dikarin bêjin berhemê wa û tiştê wa ê ku ji ber wan mane. Ji xwe em bêjin gelek jê nû berhemê wan akê û tiştê wa asarê wan akê hatine dizîn. Ji ber ku gelekî balkêş bûn û xweşik bûn. Hinek hatine dizîn û ê ku hatine firotin û ê ku hê çanda Til Helef û zimanê Til ji xwe çanda Til Helef em dikarin bêjin hê weke ku bêjê asarê wa berhemê wa hinek di bin erdê de jî mane. Bes ê ku derketibûn û hatibûne xuyanîkirin serdema Neolotîkê de û weke ku bêjin Mezopotamya jêrîn de weke ku bêjin Mezopotamya hemkî cihekî gelekî balkêş bû weke ku bêjin cihê Til Helef ji ber wilo asarê wa û berhemê wa hatine dizîn û hinek hatine firotin ji xwe tê gotin bêjin dibê weke ku bêjin li pirokera Ferensayê mithefa Ferensayê ji xwe dibê sê şêr ê çanda Til Helefê li wê dirkê ne birine wê dirkê Inu dizîne ew hatine firotin ji wanakê re nizanim. Elmuhim inu weke ku bêjin inu gelek tiştê wanakê ji xwe belavî Ewropayê bû. Dema ku wextê Ewropî hatine vir û ji xwe tiştê we berhemê wanakê gelek ji xwe re birin û veşartin û hatine dizîn. Ji xwe min bêjin berhemê wanakê me got me behsa berhemê we û asarê wa kir. Em bêjin inu çanda wanakê çawa belavî kudrê bû belavî meselen em bêjin Bakurê Efrîqiyayê Hindistan, Çîn, Misir, gelek bajarê dînakê jî hene. Ewropa heme weke ku dibêjê çanda Til Helef giha wanakê jî ji wan jî sûd girtin û heta tiştê wa berhemê wanakê ji xwe re birin hinek jê. Li vê dirkê em dikarin bêjin tiştê wa ji xwe me got me got çûne ji wanakê re nû hatine dizîn û ê got tiştê wa weke ku em bêjin berhemê wanakê Hatine firotin, bes çanda Til Heleb gelekî pêşketî bû, ji xwe ku hûn bibînin ev jî cerrek ji cerrê wanakê ye, gelekî bi rengekî xweşik çêkiribûn. Li vê dirkê çanda Til Heleb jî em dikarin ji we re bêjin inu gelekî balkêş bû, bi rêbazeke balkêşî hatibû çêkirin. Û ji xwe me got me got em dikarin bêjin ji xwe ne bes çanda Til Helefê jî heye, ji ya Ariya ya serdema Neolotîkê biribûn. Em dikarin bêjin weke Lêlên, Girê Moza, Eqqa bajarê dî jî û tevlî ê Til Helef weke ku em bêjin bajarê nû balgêş in berhemê wan ê çandiniyê de gelekî pêşketî bûn di û ji xwe hê tiştê wa hê veşartî hene belkî hê nehatine xuyanîkirin em dikarin ji we re bêjin. Ji xwe piştî çanda Ariya û Til Helefê. Çand nedî jî hatine çêkirin. Em bêjin nû derketin li Mezopotamya weke meselen em bêjin Somer, Semîtîk çi jî teqrîben yanî û Al Ubeyd ev nakê ji xwe ev piştî çanda Til Helefê hatine ew jî piştî wanakê bûn çanda wanakê. Ji xwe li vê dirkê me wana xwe bi dawî kir em ên hakê herin pirsê nirxandinê ji we re çareser bikin. Pirsê nirxandinê pirsa yekemîn dibêje dibê çanda Aryanan çandeke çawa ye şîrove bike. Ji xwe me gotewe me got çanda Aryana çanda Aryana wanakê çandeke weke ku bêjin çandeke ji serdema Neolotîkê dest pê kiriye û ji xwe ji Mezopotamya derket û belavî cîhanê bû. Çanda wanakê wilo bi vî rêbazî bû û ji xwe pirsa diduwa em herine pirsa diduwa çanda Aryan li Mezopotamya pêş ketiye û li ku derê cîhanê belav bûye. Em dikarin bêjin li ku derê belav bûye çanda Arya weke peliyê deryayê li hemû aliyê cîhanê belav bûye. Îzen ev jî pirsa wê nakê ji xwe xêza talî de ye. Pirsa diduwa em nihakê her neya sisiya dibêje dibê çanda amûrên gol Til Helefê hatine afirandin binivîsêne çend weke ku em bêjin çend amûrên gol Til Helefê hatine afirandin binivîsêne em dikarin amûrê wa hineka ji wanakê behsa wanakê bikin ew xwe gelek in dizik weke ku bêjê xelek hilata cot bêvir ristina hiriyê ev in ev tiştê wanakê bûn ev berhemê wanakê bûn amûrê wanakê ku ji xwe re bi kar tanîn ji aliyê çandiniyê ve ji xwe Em dikarin bêjin ji xwe me got me got ji aliyê çandiniyê ve gelekî pêşketî bûn. Pirsa çara dibê li gorî te çanda Til Helefê kî ava kiriye? Ji xwe me got me got çanda Til Helefê û ev çandê ev ê ku weke got bêje li Rojavayê Kurdistanê heme ji xwe ariya ava kiriye. Li vê dirkê ji xwe me wana xwe bi dawî kir û me pirsê nirxandinê ji we re çareser kirin. Heta waneke dîz we bibînim kêf û xweşiyê de û bi xatirê we.